Li Bakur û Tirkiyeyê tedbirên vîrusa koronayê tên tundkirin. Jaliye Wezareta Karê Navxwe ya Tirkiyeyê ve hat xwestin ku li heştiyek parêzgehên Bakur û Tirkiyeyê rayedar derkevin kolanan û tedbirên vîrusa koronayê kontrol bikin. Parêzgerê Diyarbekirê Münir Karaloğlu û rêveberên bajêr dikandar û welatî di mijara tedbirên koronayê de hişyar kir. Parêzgerê bajêr Münir Karaloğlu got, heger welatî maskan bikar bînin û hay ji mesafe û paqijiyê hebin, ew dê bikaribin pêşiya belavbûna koronayê bigirin. Vatandaşı uyarma, tekrar bir farkındalığı artır noktasında Mahvastan Valatya disa işyar bakın ve ambijin daşı tedbiren bernedin peşile girtme virüsü de deste Valatya'nda eğer Valati pabendi reynmaya bebin emi bir karbin peşil koronayı bigren dve Valati şiciyen kalabalık dur bir sekinin ubla Valati neçin sergorustana uciye taziyaya. Li gurî zanyariyên ku rêveberên Yekîtiya Bijîşkan ya Tirkiye didin, li Diyarbekirê rojane nêzî 300 û li Bakur jî rojane nêzî 1000 kes bi koronayê dikevin û li nexweşxaneyan cih ji nexweşên COVID-19 nemaye. Lê belê, Wezîrê Tendurustiyê yê Tirkiyeyê Dr. Fahrettin Xoca van îdiayan red dike û dibêje rasta halet zêde bûne. Lê belê, rewş di jêr kontrola wan de ye. Welatî ji kontrola rênimayan kêfxweşin û dibêjin ji ber ku hin welatî rênimayan bin pêdikin divê bê navber kontrol werin kirin. Hem bi paqijiyê, hem bi maskê, hem bi mesafê ez bawerim wê feydayî em gelek bibînin. Eger em dîqat nekin, em xwe muhafize nekin, derû dorê xwe muhafize nekin, em ê tev zerarayî bibînin, ji ber wî muhafizekirin baş e. Ev nexweşî bi vê awayî naqedî. Van nexweşiyê çiqa biçe zêde dibe yek. Artı adı diyor psikolojisi devam tıka. Yani ev nefaşı aşıya vizi bedinti psikolojisi ser insana devam tıka. Bir vali adı ki maske atamış bir gün, yani tepil o bir gün. Ama anamı maske atamış kire, yani daha maske atamış ne yapayım. Tıma peki. O açıdan azbuma, germe mesela ben agirime, döner hidekime, hiç oğulum. Ne kadar maske atamış kire, ama zor, zahmet. Şubuğe, uşubu hazgiriyin ve ev yekkellek Di nava bajarê Diyarbekirê de wesaîtên zirxpûşên asayîşê bi kurmancî û zazakî û tirkî bang dikin û welatiyan hişyar dikin. Her dîsa hêzên ewlekariya şaredariyê jî 309 lîreyî li welatiyên ku rênimayan bin pê dikin dibirin. Rayedar amaje dikin da ku vîrusa koronayê zêdetir belav nebe dê tedbîr werin tundkirin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.